Eger rêdanên trafîkî bi spor dibêjin 80 sadê şofêr e. Cada eva jor da tê tişkeyê RO heta 129 yê sur'emeya girtî. Ew xwe şêst e. Em terkîzê li ser rêkêt reîsî dikeyn, paşî yê di lawekî dîv de heger tiştek zêde bîtin em sehkeyne yê di gund de jî. Encamdana va proja bi taradeyekî hatinûçûna xelkê me li senterê bajêrî xweştir lê bêtin û dîsa rîdanê hatinûçûnê jî kêmtir lê bin. Eger rêdanên trafîkî bi spor dibêjin 80 sadê şofêr e, 10 sadê rêkobanên, 5 sadê têkçûna sirûştî ye û dîsan 5 sadê otombêle heker hat û kemakurî de hebit, roxandin tê de bitin, ne li astê pêlvî de bitin. Yan jî têkçûna sirûştî wek ku me amaje pê kirî befr û baran û gelek cara xol û bêjin toz û xola havînan e. Her wesa xala dî de me amaje rêk û rêbar eger cade ne li xweş bin, astê pêlvî de nebin, rêje kêm pê hatiye dan 10 sadê kend û kol hebin, lofe û êsîlên dijwar tê de bin. Eva hokarek e ku bûyerê hatûçûyê zêdebûnê bi xwe bibînim. Her wisa rêja ku şofêr û ne mirov bi xwe 80 sadê ye. Bo çingî şofêrê hest û nervê hên şîn her demekê kardanê bikin xwe qurtal kin. Du, otombêlê bi şiyanê şofêrî birêve bidin. Eger şofêr nişt nav trompêlê de rêve nebidin ev otombêle bi rêve naçitin. Xala hemiyê girîngtir ew e mirov çi şofêr bitin, çi nefer bitin, Çi rêvîng bi dilgel trompêlê, çi ew kesê piyaderewiyê dikitin, ev hemî di ber hev in ji bo peydakirina karesatên gelekê mezin û diltazîn. Tame qiyasê wergirtî nav bajêrê Duhokê li cada eva jor da tê tişkeyê RO heta 129 yê sur'emeya girtî. Ew xwe şêst e. Yanî tesewir bike du car û nîva tu hind sur'ê biçî ne tu seyterê ser seyarê dikeyî ne tu seyterê ser şari'î dikeyî ne tu hema bi çi şiklê hey hadîse dê ête kirin teb'en û yanî tu neşî Seyterê bike bi çi şikla yanî lezatî sebebê reîs ye ya divê ev îstîhtara evî hemî seyarê tu nîne tu paqij in nizanim dibîj tema ez seyara min a çît ya dirist e bes nizanim ka çil dîfe seyare asin e ma çi tişt e tiştek jêk vebû xirab bû şikest ev e hadîseka mezin çi xaseten nav bajêra ne wekî ji derve ji derve îhtîmal e ew êk duwekê dî bin bes ji nav bajêra da mirov gelek in piyadeyê teyn hemî tiştê teyn. Ê ya siyê teb'en û ya ji eve jî geleka muhîm e mobayîl e. Mobayîl hemî gava min bi xwe yê dîtî bi çavê di xwe di seyarê de li nîveka dihokê mobayîl destekî de û kola destekî de û seyare jî tajot. Dê çawa seytarê ket evê henê? Şofêrêt me pêgîr bin, barên mayêt hatinoçûnê lezatiyê neken li senterê bajêr li hinde ciha çikî hemî tablo ne lezatiyê hatiye diyarkirin bîtin hinde şofêr gelek cara di pêgîriyê pê nakin ji ber hindê rîdan jî peyda dibin. Ku Afrîdane mixabinî bi diltezînî hinde ca heta bite egerê hindê ku hawlatiyê me giyanê xwe ji dest din. Îtîmada me reîsî li ser pêşîna heyvane ye. Ji pêşîna heyvane li ser têra wê sexbirkirinê naketin tu hemiyê bigirî. Em wa em wa rêka jê digirîn ev ê gelek têkçûyî ev ê xelkek gazinda jê diketin. Yanî îhtîmala hemiyê textiye jî neketin. Bes em vedîtina çê dikeyn li dîf wê pêşîna li ber destê me û em bo midîriya ame firê dikeyn, em terkîzê ştî min gotiye de em terkîzê li ser rêkêt reîsî dikeyn, paşî yê di lawekî dîv de heger tiştek zêde bîtin em sehdkeyne yê di gund de jî. Pitirya rîdana dil tazîn hêlê bilez dirust bin. Hêlê bilez yanî her hêleka bilez bitin. Taybet em bin senterê şarî hêleka lez hebitin. Û dîsan rê ku baniş derveyî bajarî ev e lê tine tomar kirin. Çunkî hokarê serekî van karesatên gelekê mezin bin yanî giran bin yanî ziyanê giyanî bin ew e demê hêleka bilez bê te bikarînan. Yanî em bêjin hêla bilez wekû bi zimanê giştî xet serî'ek bê te bikarînan lezatî li gel de bide. Çunkî welatî şofêr ew ê di nav trompêl de û xwe li ber tundiya trompêlan nagire. Lewa hemî dema bêjin lezê nekin şofêran. Çend tu lezê bi kar bînî tu pitir nêzîkî mirinê dibî. Anku lezhajotin biryareka dijmindarî ye. Mirov gel xwe dikit gel kesê beramber. Şofêrê bi lez hemî dema ê berheva tûşî rîdaneka geleka mezin bitin. Zarokek nişkavî hate ser cadê, otombêlek xerabî li pêşiya te, kesek şaş bû di cadê de, kesekî xwe ji bîr vekir. Heke ewî ha gehî ji xwe nebitin eger tu Tu bi lezatî li ser te bi ser xwe bitin û normal û asayî bitin. Çi pê nevê tu dişî kontrola ketwarê ke. Belam berovajî vê çendê eger hat tu rehend û pîverên trafîkî û dîsa ew standerê hatine dana li ser cada dê bi tablo tu bi kar neyînî çi pê nevê tu dê tûşî rêdanê di geleket mezin bê. Lez hajotin biryara ka hevpiçke bo hemî serpêçiyên dîn trafîkî. Gelek şarî pêdivî bi berfirehkirinê ne, gelek şarî pêdivî yanî hêşta baştir lê bêne kirin, tu hindek wextê dikevnin, dîzayna wan ne li ser vî demî ye meselen ew ew tehemula wan şarî bû çêdikir berî deh sala an 15 sala meselen bû sed seyara bîtin vê gavê 300 400 seyarê li ser hat çin ev hemî vê di berçav bêne wextê tu şarî çêdikey tasmîm dikey lazim e tu wergirî heta 50 sala jî. Pênciya newergire 25 a wergire. Ji ber hindê şari'et me yani dîzaynê tu geleş wa dikevnin lazim e bêne nîjenkirin da tehemula ya ya evî evî lodê vê gavê evê mewcûd yê seyara taban em zanîn vê gavê berê îhtîmala li mehelê deh seyare lê bûn vê gavê her malekê sê seyarê li ber dergehê. Me hemahengîke geleka baş heye li gel rêveberiya hatinoçûnê jî bo destnîşankirina wan cihêt ku gelek Qerebalix ka diçawa çareser keyin an wê qerebalixê kêm keyin hatinçûna xelkî xweş bibîtin rîdan kêmtir lê bên. Dîsa me gelek proje hene wekû me gotiye pêşniyarkirî ku em pişên ber destê bajêrvaniyan budceyek bû bêtin di qonaxê dibê de em wan jî encam deyn helbet bi encamdana va proja Bi taradeyekî hatinûçûna xelkê me li senterê bajêrî xweştir lê bêtin û dîsa rîdanê hatinûçûnê jî kêmtir lê bin. Me gelek hemahengî li gel rêveberiya hatinûçûnê me ya hey û her wisa ev sale jî me rêkê dixwe yê her pênc qezaya me her qezayekê mesûl qat'ek me yê bo çêkirî. Yanî ez îhtîmal e ez nabêjim me te rojane bes 15 roja carekê herî kişwa raportekê bo me bilind ketin dîf wan çi rêk meselen avrêjek hat bîte girtin an tasa ket bine rêkê ew ê raportê digehîne me. Eger şiyan da bîtin em demildest wextê dibêjinê siyana bilez em siyanet keyin eger jî ya gelek bîtin em dikeyne vedîtin û bo rêveberiya giştî tinêrîn. Bangewaziya mamostayên ayînî jî bo me gelek girîng bû bi rastî ku pitir bêne ser xet deng û basên ajans û hewal û dîsan şilovekirina rênimayên hatoçû, yasayên hatoçû di îslamê de, di ayînî de her yek dîv tewerê xwe ol û eşîret û hizr û bîr û bawerên xwe şilove bikit bo welatê dê gelek baştir bidin. Her wisa Rûşenbîriya take kesî di nav me de ber belav bi ragihandin em pitir de rolê xwe bînin saet dihatî ev kanal û websaytê hosa vebûyîne sosyal vebûye em pitir tê de xwe bibînin û biçin rênimaya amojgeriya bidine xelkê xwe dê baştir bîtin. Rêk û rêbar jî keke bêne xweşkirin cade bêne çêkirin underpass overpass hinek cada bêne çêkirin ev projeyên nû ke li ber dest heye sala dihatî bûdce bête mezaxtin dê baştir bin ji bo kêmkirina rîda net hatiçû. Babetê elektrîkê û ronakiyê gelek giring e li hinde cada. Bi rastî gelek dibînî cadeka çûl e û betal e û ya tarî ye. Divêt her du hikûmet û hewelatî pêk ve harîkarî bin gel ê ku du bes bara pitir hewelatî çiku hikûmet ne li ser şarî ye hemî gava te heye bes mirovê mirorê şertê mirorê te heye ew jî çî tiştek dît dê meselen çare ket an dê ew ket mixalefe bes mirov bi xwe wextê çû ser şarî vêt mihaseba xwe biket bêjît ez Yê hatî me ser vî şarî Xwedê neket heke min mişkîlek kir dê du sê kekê dî yê berî tê çin û hemî yanî îltîzamê bi îrşadata bikin îrşadata rênmayê te hatino çonê bawer bike bêşte te heke heftê ji sedê îltîzam bêde kirin yanî bi îrşadatê te mirorê teqrîben heftê ji sedê ji hadîsê te mirorê dê kêm bin. Me plana hey bo sexbêrkirina gelek rêka Şiwana rêka aloka Bedrîk careka dî gelek tasa û ewê diketînê dê sexbêrkeyn. Rêka berdereş kelek gelek tasayê diketînê û me vedîtinê çêkirîn û me yê hinartiniye bo rêveberiya ame û ew jî li wêrê dê yê bo wezaretê hatîne hinartin û plana me de heye îşallah rêkê yê reîsî haliyen em ê sexbêrkirina kargeha xwe dikeyn. Yanî bes kargeha me xilas bibî tiş sexbêrkirinê em dê destavî ne sexbêrkirina rêka. Em berdewam hewl didin sexbêrkirina va cada bikin ew ê berînokî hatine çêkirin û dîsa jî plan û pêşniyarên li bajêrvaniyê projeyê tên ku bo hinde projeyê dî çi underpass bin çi overpass bin duhokî bêne çêkirin ew cihêt ku gelek qerebalix ser heyn. Helbet bîtin êk şiwa projeyt ku gelek kartêkirin ser hatin çû kiriye ev pênc projeyt me ne nûke ku wê qonaxa cêbecêkirinê de du cadêt xizmetguzarî bûn. Digel sê underpassa êk ji wan jî overpass e. Helbet nûke qonaxa eva bêjin ya underpassên nêzîkî kevne ser cada Barzan nêzîkî mizgefta şehîdan ya di qonaxa dîmayîkê de.